ev gün. Nad bişme gündün dü gündene binavê kelte. Are kelte mezin he, kelte çuk he. Ev amezine. Are va amezin he. Kijan berî kijan ava bûye. Zoni her de hevra ava. Her di bavra ava. Are ava. Her di mirovê evine Are merî evine. ona şedadanın em jî qurîbegan. Ha. û asiyan û şedada têdana keltê çûk Erê. û keltê mezin jî qurîbegan e. Ha. Giştî mirovê evine. Eregî jî Merî evine. eregî merî hevin. Erê. Ev navê gund ji hatî. Kel. Nav gund ser keltek ne hene bakurî gund ne. Ser wî asasî nav kelt lêkirin. Ew çi cî av tê disekin? Are va cirinin nolê cirinanin av tê de disekin keltek vêre nav vêre gotin keltek. Erê. O va gunda ser esasî wî va keltekana nav kelt lêkirin. Gund kê ava kir? Ha? Kê ava kir? Bav karê me ava kirin. Yani em bêjî gund yani çiqa sal daye. Şahin behsa dîrokê bigin dîroka me. Wexta ku dinya şên bû va vê derê de Miletê me li vir e. Miletê me tê de rûniştî bû. Erê. Erê wanî ye. Niha gundê we rastî dema mere derbas dibe dide hemî kevrê reşine. Erê kevrê reşin kevrê reşin ewin bes yanî qerace ew xweş e yanî. Erê. Erê. Niha gund çend mal ne? Niha em tê de dewrê 15 mal berê pir bû. Berê çi xasa bû? Berê çel malek çel pênce malekî tê de bû. Gîçûne di Memecê, Kobwanî, Reqê, Qamişlî gîr tu wanî çûn rûniştin. Yani bela bunu millet. Erê bela.